Bash, jina venda dengu basën me bizçarve. Kerembikin bala bidon Nûçeyan. Rêjîma Îranê li sala 2025 de zêdetir jî 2027 girtî bidar vekirine. Peka raporên bellow bûyî yên mafên mirovî. Rêjîma Îranê li sala 2025 de zêdetir jî 2027 girtî li girtîgehên xwe li nexwê du heft bajaran de bidar vekirine. û rêjeya bidar vekirina li vê salê de zêdetir jî du kat zêdetir jî sala 2020. Çar û du kat û nîv zêdetir jî sala 2020. Sê û derdora çar kat zêdetir jî sala 2022 bûye. Hervîsa rejîmê li sala 2025 de zêdetir jî 64 jin li girtîgehên xwe de bidar vekirine ku derdora du katê zêdetir jî sala 2024 û bidar vekirine li berçavê xê jî 13 halet bûne ku sê kat zêdetir jî sala 2024 bûye. Rêjîma Îranê bo fetisandîna dengê mafkwaziyê li Îranê û tepeserkirina xelkê bi taybet gelên Kurd û Belûç bidar vekirinêvek alavekê bikartîne. Me 24 ve sala nû piroz be. Bimerebin.